پرانسیبا 45 دا تایبەتمەندیên uyan ruhan. Gavê ku di cavan da serkeyên hilbejarandinên divê em ê wana taybetmandanên ku di Encîlê da tên gotin. Çi dide bingehên vana prensiba tev heye çêrokekî mizgîniyên bi taybatî demê ku em ê bibînin ku di diriyê çi dibe. Evê prensiba jî teklayekî bû çêrokekî dubere cihatî yan xiyandiyên İsa yan da Luqa 22 da heye. Mizgîniya Luqa da 22-36 xiyandiyên cihatî. Hinekî şehatiyên ketin navê cihatî ku jê ra esxaretiyên digotin ku yek ji herî duwana zêde bûn û yan çû bi serkeyan kehaliyên û serwaniyên leşkeran peyivî ku ew çawa wî bide destwana ew zef bin. Bi wan ra hevadaniyekî çêkirin û wî firsandinên xastî ku wî bide destên wana ew jî alatiyê şêrîn bûn. Li gorî kitabê pêrûz cihatiyê bû yan ku ji berî avicbariyên xwe deriyên vekir. Lê gorî cih jê gabûn wî navê wî ezxariyên yan ku da cihadiyê da navê dew şagirda di diyanê bûn û ew ê yek jî duwana da zêde bû. Cihatiyê nêzik 3 sala û navê bi dew şagirdan ra me. İsa ew hilbejarandinê ku bibe yek ji şagirtên û wî hinek karên İsa bihestin dîtin ku ew ê micûziyanên dike û keremeta Xweranê pênsidî zeleman bî jiyan û zerokên dîtin û dibe ku ew yek ji wan kesên bûn ku alîkariyê berhevkirin dew salîkan zêde kirin. Xoreke dema ku İsa lezire ji navê miriyan rakir cihatî hezarî bûn lê dest jî ji ber cevberceyê tên wî İsa da berdalê 3 zîfa da deslîm wî kirin. Em ê xandinên xwe dumanînin wî çixa wî çû bi serkinên kehaniyên û leşkerên ra peyivî ku ew ê wî çawa bide destên wana gelekî ihtimalê ku kelehandanîkê beriyan sedsaliyan da peymana kev da di derbas 3 zîva da bik were ji ber vê yekê wî bi wan ra nas kir û firsandiyên xastî ku wî bide destwana komekekî esalazatiyên carekî piştî ku wî ew jî navê miriyan rakir ew çû serdaniyên mala Meryemê Merta û Lezgar û Meryemê bir hemû dilê xwe gelekî ji İsa hez dikir. Loma ew fişakiyên ronayiyê rûn helatiyê û bi wî rona kirin. Betaniyên wana hatî ku di mizgîniya Yuhanna 22 da hatî ihtimakirin. Mizgîniya Yuhanna 22-4-6 xiyantiyên cihatê. Hinekî yek jî şagirtên wana bi navê cihatiyên ezxarêtin û şamiyên û ku dixwast ku wî bide dest got çima ev rûnin bi henaxaşiyên bi 3 sada dinyarên nehatî firantin û nûdin û bilandagaziyên wî vê yekna jî ber ku xem bilangeheziyên dikirin. Gotin lê jî berî ku ew di zembû û şandîqa bi wî ra bû û tiştekî ku dixwast helatî. Wê her demê vê yekan dikir û İsa dizanîbû ku cihatî çi dikir û te carna wî dermanî nikirî û lê dersê ku em ê ferdibin vê û gavê em ê jî kirinekî xwe westayên evê te vê welatiyê da ku Xwedayên da û em jî kirîna me pirî pirsyarî
نها کرن و آخر و جبرکو روجان حسابان دان دنیاین دا خم نکه دریای خیانتن جوهاتی وکره و همو گناهین دریه لشهاتین ویدو کی نمازی جواب بجارتن مجارر ما تایبەتمەندیên û rûnahiyên ne û îsa cîhatî helbejerantinê ku bibe yek jî şandiyên lê ew ê neşarîzin bû û bi rastiyê jî gavê ku îsa ew helbejartinê yek jî şandiyên ne Xwedayên û şerkizê bû ku bibe rêberekî gihin û em ê dest bi piranasîba dubare bikin gukelayîne gihin ciha serwerin û serxa yan deriyê heldejarînin lezim e ku em ê sifatiyên ku di kitaba pêrûz da tînin gotin û çi da pistanê da hinî pirî bînin ku civadariyên yek çawa helbejarantinê rêberan îsa gavê ku cîhadoyê helbejartinê xelatiyê nekir û çimakî bijartinê wî çibû gihiştin û armanciyê xwe yan Xwedayê lazim bû îsa jî destpêkê da vê dizanî bû ku cihatê wî bide dest fekîra kirin û ev ê ki Xweda min pirî pirsiyer bibînin ku em ê beriyaran rastî bidin di derberê reberên ginên da. Çawa diyariyê diyemînê vê ku cihatî jî beriyaran xwe pir pirsiyar û em ê nikarin Xwedê jî bû wana şûdariyê bikin ji piransipîkevetan Xwedayên mizgîniyê Yuhanna 6:1 pirs hatî Xwedayê îsa pirsîva wana da û me min jî hinî herî duxandehaziyên nebêjin tirin û yek ji wan îblîs e wê li ser cihatiyê şamiyên û izhariyên got çimakî ev mirov li ber wî bû ku wî bide destê wî ew jî yek ji duxandahiyên bûn. Civadariyên sêyemînê pirsikî pirsketivînê mirovên îsa da çar cevayên veziketiyê ku li İsraîlê hayiye dest pê wezatariyên xwe kirin û hinê dayên ji rêberan bi kelatayên teqewmîn û qencin û dijin û em ê gelekî carinan xizmetên îsa tevî şagirtên xwe wekî nemayênekî ecîba bikar tînin lê ew medalakeyekê ku divê da rûnahiyê pêxembeyên Xwedayên pêşkeviyê da werin şirûve kirin û ji ber ku gava ku cesîsa hatî cîhantin û celalên ji ber hinekî dikin ji wan mirovên ku gihiştin û bi rûmayên rêberên gunehên û rêberên tînin û bûn wekî înî yan ku bi salan da pirsgehê da têjin û ji Xwedayê re diparizin û mînayê şîmayîn kirin. Şiqa îsa dewdî şagirta hilbijartin yek ji wan re aliya rihê dulkajiyekî û bi tên awayîyên gihiştin bûn sê salan navê îsa hinê gihindariyên dinyayên ew wî bi tiştên xwe dest pê kirin û jiyana vana dewde avan dikarin. Beriyê ku ew bikevin Orşelîmê da ku bibînin xaçkirin û hatîne wî damê wana neqaş kirin û ku de padşahiyên ezmanan da ku wî bibe yan herî mezin çimakî wana difikirî ku demê ku ew li Orşelîmê padşahiyê bû ew bi îsa re bîn ew bi rûyekî baş hatî lê wî rûyekî dûr û bû gava ku ruhê pêrûz hatî di wana da guherdadankirin mezin ecîb bû. Hev me dide pirsikê ku em ê li behezaran û pirsîva bidin çenda gavan
پرتوکا یان کو دریه بوجین جبو مسکراکرین روزگارین مرا و جیانا چنا ما تین مروفان چیهاتی دو بستانین دا سرکتنه دا نه هگر وی بخواستا دریه که اوه بکن آوی دو ده کسان وکی شاندین جبو سرکتنه نبیجتارن و جبر کو داوی دما دریه دا خاری بکن دریه نا سزکرن و بو ایسا بنگهن وانا آف دکر و گاوا کو به دنیای مسیح آف بون و هوه بو روح پیروز هاتی خده دست بکرن کو ده جیانا مری و جیانا ده بخمبته هاتی کو اوه دا مسیح ایسا دا مزن بون نماین یک تموتوس سه و توتوس یک دبیجن کو ام گریکه که ده دریه دا سرکین جهاتی دستی شانن بکن و پولس ده هر دو نمایه دا نهاتی کمبا من و تینن بوجه بیرا گو ویمه هموین درخا او اوه هاتی وی دمه لسر ما بأخبته پیوانا مزن بون یان کوجه ربران گهنن را هواشنه و اوه بقصیر بون بناوه دنیا او چاوا دکارن ببینن خدای ناو دانکالی باش و بون مریان جیانکی بقا جینن و اخلاقکی بنارینم و هف سنگه گوتنه و کرنن و یا قلاماندنن جیرا نفس بچوکن بون جبو لحاقن روزگارین نمایکی هستاین فتکرن و چمارتن به کو براویجین جهاتین و به اوایکی به دهاتین و برسوین و کربانین به حساتاین هنی بکن و رنگهن بلاکی به نگرینگه و هری چارا مدایکی تریکی یاند نرینن خادا هشا نبن و خا بوار گرکی هراس وی یانتین نبن هراس کو دبه گنهن و هر سنه گنهن و لدکرن و به طیبتمندین و نجیرن وکه هزن و گنهن نهن نکوکن بدویکی اینی وزان صدای وگره دا دوی هف به نرمان بون حساین و اوینداری و نرمه و دوی هشتا خواستیم بوج نقاش و پیوچندن هز نکر و دوی جی هز کرنه پریانا پربرد به مالانا مداد و از نبیجم کو پریواوی دینن لیجی پریانان هز دکر و دکی و بشان دوی مالا خوا به اوایی کی بش براوا ببه او مریکا که بش و جه آلیان اخلاقی و بکی و به باوکی جی درباز دارین هسکرنا قنجه لبه کاری تقاومی اطالی جیر جهاتیه بالی و دوباورین بون و دلسوزی پیروز و دلسوزی خداین کندارین بون و خدای دست بلنده هف ارمانجانه کو دوی هر مری و جین و بنگهجن وانا یکین و ره و کو دلاهل کو امه ببینن خداین وانا طیبتمندین و ناو کو او جینا جدوگابیون مسیح زانبن مسیح گهشتنه و مزهابون و بهفرا یان هیا کو امه همو بگهین استاعت تمام مسیح لگوری افتادین پولس ورن ام ایسا ببینن بریه خوا میناکک میان هر مزن کو لسفریا دست بی گرن ویجی مرا گود کو وکی من دو دشاگردان کو جی تشتکی روحانی و تکلاکجین نزانن و هل بجاردن ایسا جی مرا گود کو امه براهان ما یکی شاگردن چه بکرن و کار مری و جیان کشتی
ئامادە بکن و دەبێ ku bi salan bidewîmin û lêtînin gava ku rihê Xwedayê bi û zihin û diyemînê çi bû. Bi Xwedayên da peyva Xwedê hinî zidar e û mezin e bibin û bibin miriye û jiyana ku seratiyên Îsa Mesîh nîşana didin. Gerekê din piransîba dibêje kilataniyên gihînê, çiqa serkiyên dirêyê helbejarandin lazim e ku em ê sevatiyên ku da Kitaba Pêrûz hatiye gotin bi çi didê bigirin.